TOHAV'ın ismi belirlenerek kurulmasına. Hukuknasên Kurd ku di salên 1990 li Tirkiyeyê ji bo çareserkirina kêşiya Kurd hewl didan û bêrêbazên kontrgerîla ve hatibûn kuştin, li Stenbolê di panelekê de hatin bibîranîn. Hukuknas êreng keskîn da zanîn kesên di kuştina hukuknasên Kurd de rola wan hene, tevî mikulixatinan nayên ciza kirin û di rêvebirina wî welatî de jî karîgerin. 90'lı yıllarda Kürt siyasetçilerin Di salên 1990 de kuştina karsaz, parêzer û siyasetmedarên Kurd siyaseta dewletê bû. Ji xwe ev tişt ji aliyê Tansû Çîler a Serokwezîra wê demê ve hat gotin. Eger li vî welatî dadwerî hebûye, dozgir lêpirsînek di da destpêkirin û rayedarên wê demê ku rola wan di kuştinan de heye wê bihatane sizadan. Devletin bu politikası değişmemiş demektir. Yani o nedenle bu yargılamalardan Yek ji hukuknasên Kurd ku di 1994 de hate qatil kirin, Medet Serhadê ku ji bo doza Kurdî gelek xebat kiribû. Kurê wî Rûmet Serhad ragihand bi salana doza bavê wî berdewam dike lê hêj negeştine encamekê û dadgeh dozê tim paş dixe. Loma tu hêviya wî ji daraza wî welatî nemaye. Bu kötü bir tiyatro oyunuydu. Bu bir ilkokul müsameresi. Proseya nihaya darazê wekî lîstika şanoyê ye. Daxwîniyên kesên di kuştina bavê min û hukuknasên din ên Kurd de para wan hene bawayekî zelal nîşan dide ku rayedarên wê demê biryara kuştinê daye lê hêj ew serbest in. Gelek caran dost pêk hat lê kesên berpirs nahatin sizadan. Di nazê xwe bi me dikin. Loma tu hêviya min ji daraza vî welatî tune. Planlıyorlar. Parêzerê doza hukuknasên Kurd sertaçekîn jî amaje pêkir meha çileyê dost dê careke din pêk were. Eger derbarê suçdaran de dubare biryara beraatê were dayîn, dê serî li dadgeha Destûra Bingehîniya Ewropayê bidin. Ocak ayı itibariyle yerel mahkeme beraat kararı verdi. Dadgeha herêmî derbarê suçdaran de biryara beraetê da. Me jî îtiraza biryarê kir û dadgeha îstinafê biryara beraetê red kir. Paşê biryar hat dayîn, doz di çileyê de ji nû ve dê dest pê bike. Lê biya min dîsa biryara beraetê wê were dayîn. Wê demê em ê serî li dadgeha bilind bidin. Lê heger ji wir jî encamek bi dilê me dernekeve, em ê axirî serî li dadgeha Destûra Bilind a Ewropayê bidin da ku suçdar werin sizakirin. Mahkemenin yaklaşımı Atilla Qiyatê serbazê payebilindê artêşa Tirk ragihandî bû kuştinên salên navbera 1993 û 1997 polîtîkaya dewletê bû. Rayedarên hikûmeta wê demê jî kuştinên wê çaxê piştrast kiribûn, lê tevî wan rûdanan kesên berpirs nehatin ceza kirin. Ercan Da, Kurdistan 24, İstanbul. toplantılarda benim Kürt bilincimin gelişmesi de